Piştî rizgarkirina çendîn cih û deveran ji aliyê pêşmergeyê ve ji destê DAIŞ'ê, roj bo rojê tawanên DAIŞ'ê pitir berçav dibin û têne dîtin. Yek ji wanan jî komkujî û dîtina gorên bi kom e bi taybet jî deverên Êzdiyan. Lê ya ku Êzdî dibêjin ev gore weke pêdivî nehatîne parastin, bi taybet li piştî hatina werzê zivistanê. Daxwazkarê giştî jî dibêje, hemî gor diparastîne û hîç metirsiyek li ser nîne. Bi rastî heta niho şik wekû pêtivî ku ew gorê dikom nehatîne parastina, ew ya ku li pêtivî bi li ser dam û dezgehê çi êt cînosaydê bin, çi êt wezareta şehîd û enfala bin ku bo parastina wan gora wekû pêtivî bi ra nehatiye kirina. Lewma neparastina wan gora li hatina zivistanê û baranê û toz û wan tekîd ew gora Zerar wa geştî lewma pêtivî ew gore bi şêweyekî zanistî bêne parastin da ku di paşerojê de bine belgek di destê me de. Ew gorê bi komel hemî rexê me ve hatîne siyac kirin, destê me dane ser. Ew haliyen munezemeke dewliyê hatî bo komkirina wan hestî û wan ewît nav gorê bi komel. Înşallah van roja dê dest havêjîn. Wezareta Karobarên Şehîdan jî dibêje, bi alîkariya rêkxirawên nîvdewletî wê bi awayekê zanistî ev gore bêne heldan. Gorê di kom proseyeke berdewam e. Sê şiwa gorayê ta tîne heldan, ew ê diyê ta tîne hîmayekirin. Li qonaxeke nêzîk de bi hawkariya nêvdewletî, li gel rêkxirawên nêvdewletî dê kar ser wa jî hête kirin, dî şîretê di wa dê bi şêweyekê zanistî û yasayî hêne heldan. Tana li wan deverên hatîne rizgarkirin 31 gorên bi kom hatîne dîtin ku pitir ji 20 goran yên Êzdiyan e û pêşbînî jî tê kirin ev rêjeye gelekî bilindtir bibe. Lê ku tê xwestin ji aliyê kesûkarên wan ve bi tenê parastina van gora ye. Abdulsamat Rêkanî, NRT, Duhok.